Li cem mezarê Şêx Mend bi cil û bergên resenên Êzîdiyan û pêyên pêxwas xelkê devera Şêxan xireve bûn ji bo pêşwaziya rêwresmeka olî, ew jî gêrana tawsê li nava deverên Êzîdiyan. Bi dev û şebab û têkistên eynî Êzîdiyên Şêxan pêşwazî li tawsê û qewala kirin. Îro roj bi rastî jî keyfa me gelek hat. Wextê îro tawsa Şêxadiyatê bi şiborîna deh sala. Xelkê me yê Şêxan Şêx çend hemû derkefte pêşiyê bi cilgûbergê Êzîdiya cilgûbergê Êzîdiya ber xwe kirin. Cihê dilxweşiyê bû ye diyar bû cihê dilxweşiya Êzîdiya bû piştî borînê hende sala û hatî. Girîngiya tawusê li miletê me yê Ezdayî geleke mezin e. Hincî bêjî mestir jê nîne nav me Êzdiya de. Tawus diêtin, dê gerêtin li nav gundêt Êzidiya, ilmî. Piştî borîna heşt sala cara êkê ya Tawusa Enzel digerê di nav gundêt Êzidiya de. Îro jî qonaxa wê li Şêxam û Gul Êsivnê li mala Xwedê Xwedê jê razî bitin Hesen Hecî Cola. Îro ke ev qonaxa ku dibêjîn qona cara êkê ya Di mêjûwa Êzîdiya de xelkekî hosay gelek tête pêşwaziya Tawsa Şîxadî ku bi wan cilûbera wan cilûberê dikevnar. Felah Hesen Cola qonaxa Tawsê dil mala wan dibit, pêştî ji komelgeha Mehetê qonaxa bi dimahîk hatî. Ev e jî bi dilekî pir xweş behsa evê rojê diketin. Piştî borîna heşt sala careke dî Taws derkeft. Em memnûnî mîrî ne û babê şêx ku ev derfete û ev qerara dayî careke dî Tawsa me vegerê teve careke dî li nav miletê me Êzdî û li Başik û Behzanê dest pê kir û hate Mehetê û gundê tu dewrûberê tu û ji Mehetê hate Êsivnê, li Êsivnê qonaxa wê li mala me ya hate ber mezargeha Şêx Mend. Li mezargeha Şêx Mend Êzdiyê me yê Êsivnê xireka û ma xireka îstîqbala Tawsê kir bi cilûberkê me yê Êzdiya. Dê te zanî ku bi demê bitir ji deh salan e ev rêwresmên olî nehatine gêran. Piştî biryara Mîrê Êzidiyan qonaxa êkê ji Başik û Behzanê dest pê kir û di li tevaya deverên Êzidiyan hêne birêvebirin. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.